Hediya yek ji wan keçên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ye ku nû ket rêzên pêşmergeyî de hem pêşmerge he hem jî di demên berteng de li birîndara dibîte xudan. Em ji weke veqin pêşmerge em ji wan neçêtirin û çi saetê menî me bixwazin em pêşiya we jê mêherin. Em hatine ji bo xizmeta pêşmerge, ji bo mesela birîndarek bê, ji bo hewcetê me bin em bi xizmeta we bin. Ew jî xwe nexwe ser me din em mistehid in rihê xwe bidina wan jî. Çend salek ew ji bilî gencan, hêzeka keçên Rojavayên Kurdistanê jî di nîva rêzên pêşmergeyî de ye. Fermandeyeka wê hêzê ku xelka Qamîşlo ye dibêjît, Qamîşlo û Kurdistan bo me wek yek e. Ez xelkê Kurdistanê me li kîrê jî bê dê her Kurdistan bim, dê her Kurd bim yanî hîç ferqek nîne ku ha min li vêrê kir ha min li Qamişlo kir. Wekî keçik tu get tu li cepheyê dayî ditirsî? Xwedê yanî ez li gel van hevala ne. Gel van hevala ne. Hêza pêşmergeyên keçên Rojavayê Kurdistanê ku jimareya wan nêzîkî 200 pêşmergehan e û di nîva hêza pêşmergeyên zêrevaniyê de wekû zelaman di hêrişan de erk bo wana dihête diyarkirin. Ciyawazî di navbera eskerê me de nîne, çi kiç bin çi kur bin. Wextê em planê danîn ew jî dikevine nava planê de wekî kuran yanî hîç ciyawaziyek nîne. Yanî. Hatiye şerê min Xuda navê axê me. Ew hêz niha li Şingal û Sikrê Mûsil di erk de ne. Her wek ew dibêjin, xewna wan ew e rojekê li gund û bajarên xwe yên Rojavayê Kurdistanê bergiriyê bikin û xelkê xwe parêzin. Nasir Elî Rûdaw, Şingal.